بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. گەلی براین مسلمان بەحوەرمەند، ئێمە هەر بەردەوامن سیرەتا پێخەمبەردا عەلەیهی الصلاة والسلام. د هەفتەیە بوریدا بەسەر داکەتنا جبریل لەسەر پێخەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام ئەم ئاخفین و مەداخویاکردن بێچەندی ئەو کێلیک ئەو لەحزا گۆ جبریل گۆ داکەتە سەر پێخەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام چەندی لەحزەکە و کاتەکە گەلێکی گرنگ بوو بنسبەت مسلمانە وش غیری مسلمانە ژی کە بوو وەکە خالەکە گۆ دنیا هەموو گوهرد. يعني ئەف جیهانە هەناکە ژوێ لەحزە حتا وکە ڕۆژە ئیرۆم بوو سەبەبێک ئەسبابێک گوهرتنە غێ دنیا هەناکە، یان على الأقل شي بکەین بوونە تەئسیر ئەخوا وەکە دەبێژێت بێ تەئسیرەکە لەسەر وەکە دەبێژێت بێ ڕێگا ژیانە مرۆڤاتیە تەئسیرەکە زۆر بەقوت لەسەر کرد. دوێ دەمێ دەمە بەحس کرد هەن کەسێن گۆ تەشکیک وحیە دەتکردن گوت گوتن ئەف وحیا گۆ داکەت لەسەر پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام ئەڤانە نەوحیە نەگوت ناخودیە، ئەڤە هەنە نەتیجە تەفکیرا پێغەمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام گۆ دوێ شکفتێدا گەلەک ئیمام و گەلەک تەفکیر دکرد و ئەم دوێ دنیا هەناکێ دەڕامان دکرد. نتيجة وي تفكيري نتيجة وي راماني أبقوتنا هناك يقول اشتغاليها في خنبر بنفساوي ريا، يعني حديث النفس نوحيا. طبعا ملوا بقران دوا كسا انه او تشكيكها هناك تشكيكها نراسطة بيخنبر عليه الصلاة والسلام جبريل داكت يسر ملائك بوم ملكك بوش ملائكتي خود تعالى ايجو اصلا وقد بجد بي ايشي تايبتا دا خستنا وحيال سر بيخنبرا نبس سر بيخنبرا محمد صلى الله عليه وسلم مثلها. دبيجن بباشا اگر وحي بو چما یکیش صحابیه پیغمبر اب وحیه هناك بچعبه خو ندید، چما کسکی جبريل سر حقیقتاوی ندید یام الا بتنها پیغمبر عليه الصلاة والسلام. ام جي شبهك ام جوارد بيجن مقام نبوتي مقام نبوتي جو خد تعالى دا پیغمبر خوام محمد صلى الله عليه وسلم ندا غيري بي ابا يك ددو مرجلينا انه او كسيك تشتي نابيني معناه او تشتنينا. پیغمبر عليه الصلاة والسلام قدرتا چاف قدرتا ديتني ندا يا هر كسي تربينيه هناك هيا انسانك هيا نخوشم بنخوشيا رنگا رنگا نابيني، انسانك هيا بچعبك دينه بچعبي دي نابيني، انسانك هيا هر دو چعبي بيناك صاغ سليمن سروجي نابيني وتشتن هنا تو هنا نابيني آثار واخيانا. فإذا نديتن نمعنى هناك انه او تشي هناك نينا. پیغمبر عليه الصلاة والسلام پرسیاراوی ناگلک جاری هاتی کرن پرسیارا حالاتنا سر عباداتا سر احکام شرعی ها غير عباداتي وقت بإيب تايبات. پیغمبر عليه الصلاة والسلام هنجاران پرسیار جواب ندايا بس سف ندايا انتظار كريا بمن بينا فراه هذا جواب انت البندي وحيا ما يكأب وحيا هناك وتشير بيجي خودت على وجه أمري ديدا هنجاران قلبرا خودت على وكما قلت درسي ميبوري دام هنجاران خودت على قازن وقله بيخبر عليه الصلاة والسلام دكي اگر حديثات بيخبر بنفسه ربنا قله خناكي قازنش خناكي صار تصرفك معين. وبيخبر عليه الصلاة والسلام هاتبو ناس كرن براس قوية صدقين أمانتين ناف خلقي خود 40 صالي بري قبه بيخبر معروف. Hatibû naskirin inu ev insanekî rastgoya sadiq e. Û piştre pêxember insanekî umûî bû, nedixwend. Pêxember aleyhîsselatu weselam ilmê wî, zanîna wî nake di exbarê miletên kevn de pêxember nizanîbû. Çîroka Yûsif nizanîbû, çîroka Nûh nizanîbû, çîroka Îbrahîm nizanîbû, çîrokên Suleyman û Dawûd Çîrokê wan nizanîbûn, belkî pê hisabê ji ulemayên filaha û ji ulemayên cihûwa seranser yanî sethî lê belê bi tefasîlê wê nake ho got Qur'ana pîroz de hatiye pêxember nizanîbû, pêxember insanekî nexwendevan bû, insanekî ummî bû. Baş e çilo ev tefasîlê henakê zanîbû? Gelî bira Qur'ana pîroz îro li ber destê me ye. Qur'ana pîroz ji sûretî Fatîhê heta sûretê En-Nas misilman dixwênin. Hin muhawele dikin teşkîkê bixine vê Qur'ana me de. Qur'ana pîroz de. Çawa ev teşkîka ha dest pê kiriye? Me ne me got kitêbên cihûa û kitêbên filaha hatibû herfandin, tehrîf tê de çêbûye. Destkarî pê hatiye kirin. Û dema misilmana muwaciha wa kir, ketin beramberî wa de û ev heqîqeta hanake ji wa re dan xuya kirin, û kitêbê wa hatine guhertin, Nikarîbû cewaba xwe bidin. Nikarîbû bêjin bi kitêbê me nehatine herfandin. Nikarîbû bêjin êwe îttîhama we ya gelê misilmana îttîhameke ne rast e, kitêbê me rast in. Nikarîbûn muwaciha vê îttîhama ha bi zanebûnê û bi huccetê bikin. Dîtin ku baştir muwaciha ku em jî vê îttîhamê bi Qur'ana we bikin. Em bêjin û dibêjin bi kitêbê me hate guhertin, Qur'ana we jî hatiye guhertin. Qur'ana we jî ne rast e. Qur'ana we jî destkarî pê hatiye kirin. Baş e, çi delîlê we çi ye? Ser çi ev hatin vê gotina we? Dibêjin divê zemenê pêxember de Qur'an nehatiye nivîsandin. Piştî ku pêxember wefat bûye nû vire nivîsandine û ê ku nivîsandiye ji mêjiyê xwe nivîsandiye. Û taban ev e henakê tiştekî ne rast e. Gelî bira, Qur'ana pîroz bi timametî di zemanê Pêxember de aleyhî selatû weselam hatiye nivîsandin. Pêxember hin teklîf kirine, hin ji sehabe teklîf kirine ê ku zanîbûn bixwênin û zanîbûn binivîsin, ew teklîf kirin ku û Qur'anê binivîsên. Ji loma navê we hate naskirin bi Kuttabil Wehy, nivîskarê wehyê. Ji wanakê her çar xulefayê raşidîn, Ebû Bekir û Umer û Usman û Elî, Xwedê ji wan razî be, û ji wanakê Ebdullah bin Ebbas, ji wanakê Ubey ibn Ka'b, Ebdullah ibn Ubey ibn Ka'b, ji wanakê Zeyd ibn Harithe hebûn. Ê ku weke pêxember gotiye wa binivîsênin. Di zemanê Ebû Bekir de şer di navbêna misilman û nemisilmanan de çêbû. Û şerekî ji wa şera navê wê nake El-Yemame. Navbêna misilmanan de û navbêna Murtedda de ê ku ji dev ji Îslamê berdan û irtîdad kirin. Di wî şerî de 70 sehabî ji ê ku Qur'anê ji ber kiribûn hatin kuştin. Û dema ku vêca sehaba dît ku ino ew kesê ku Qur'an ji ber kirine, hafiz kirine, têne kuştin, hatin gotin Ebû Bekir, ya Eba Bekir, Ê ku Quran hafiz kirine kêm dibin. Ji bo wilo dikaribê Quranê kom ke. Kom ke di yek kitêbê de, di yek cihî de. Rabûye Ebû Bekir emir daye ino Quranê kom bikin, kom kirine di yek Quranê de, di yek mishefê de û ew Qurana hanakê danîne cem Hefsa jina Pêxember aleyhî selatû weselam ku keça Umer ibnul Xettab e. Zeman berdewam bû. Misilman derketin derveyî Cezîra Erebî. Ji xeyrî misilmane bûn misilman. Însanên Tirk bûn misilman, Kurd bûn misilman, Roman bûn misilman, Farisî bûn misilman. Ew kesê ke Erebî. Ha nizanî bixwênê. Dema ku misilman misilmanî bela bû Zilamek Seîd ibn al-As rîsalek ji Uthman ibn Affan re şiyand zemanê Uthman de. Jê dibêje dibê ya Emîr el-Mu'minîn bigihe Qur'anê. Bigihê berî ku Qur'an were herfandin. Çîrok çi ye? Got çîrok vêca ê ne misilman ê ne ereb wextê ku Qur'anê dixwînê dest pê dike gotina Qur'anê di xwendina xwe de diguherê. Mesela wextê ku niha êma em mîsalekê bên nemûnekê bênim ayata pîroz bê Ya eyyuhellezîne âmenû în câekum fâsiqun binebe'in fetebeyenû. Gotina fetebeyenû û taban êwe bizanibin Qur'an di wê demê de nuqta nebû ser. Nuqta ba'ê nebû, nuqta ta'ê nebû, nuqta tha'ê nebû. Dê vê cewere gotina fetebeyenû ti nuqta jê hilênê tu dikarê bixwênê fetethebetu. Dikarê biguherê. Erê rast e manayê her yek e. Fethebbitû wê manê tê xwendin. Fesunnû wilo tê xwendin. Ê vêca însanê ne ereb bê, ê ereb semaî û zanê û zanê bixwênê. Wek niha gotinine îngilîzî hene. Wişene îngilîzî hene. Lê dimêzênê çar herf tê de hene nayêne xwendin. Bes ê îngilîzî dema ku nê dibêjênê zanê vê gotinê bixwênê. Lê tê nizanê bixwênê. Çima? Ji ber ku tu ne ehlê ziman î. Tu ne ehlê vî zimanê heyî. Tu ne xwendikarê vî zimanê heyî. Ji bo wilo Uthman ibn Affan emir da. Emir da misilmana got çi kesekî ku Quran cem wî nivîsandî hebe kom bike. Û emir da ku Qur'ana li cem Hafsa jî bênin. Ew Qur'ana ku li ser lehca xelkê Qureyş tê xwendin û tê nivîsandin. Ev sehabiyê ku me behsa wa kir ku Qur'an dinivîsandin gelî bira herîkî ji wana kî Qur'ana wî cem wî bû hin caran tefsîra ayetê li banî nivîsandiye. Li ser ayetê nivîsandiye. Tefsîra wê li taliyê ayetê nivîsandiye. Tefsîra wê nake di bin ayetê de nivîsandiye. Ev kitêbe hanakê dema ku bikeve distê însanekî dî de nizanê ha ev ayeta ê baş e gotina de tefsîra ku ê sehabî dayê de ji ayetê were ne ji ayetê ya bû îşkalî. Ji bo vê yekê Uthman ibn Affan emir da ku inu cemî'ê Qur'an ayatê ku nivîsandîne hemûyî kom bikin. Ji xeyrî mishefa ku li cem Hefsa heye ku hemû nisxê dî bişewtênin. Deqene îxtîlaf nekevê neqebêne tefsîra Qur'anê de, tefsîra sehaba ji Qur'anê re. Û hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam ku hinekan nivîsandiye, he, deqena têkil nebe û xelq nebe bi ayatê Qur'ana pîroz. Û emir da ku ew Qur'ana ku li cem Hefsa ye, li ber wê naqî heft nusxe werin nivîsandin. Werin nivîsandin heft nusxe werin nivîsandin her welatekî ji welatê misilmanan nusxek jê re şandiye gotî ev Qur'ana me ye. Gelî bira hin dibêjin dibê wele Qur'an ayetin hebûn hatine winda bûne. Ayetin hene hilandine. Xaseten ku girê din bi mewdûê siyasî ve. Wala ev ayeta henakê ne li gor kofa kêfa Usman bû hilandiye, ne li gor kêfa Umer bû hilandiye, ne li kêfa Ebu Bekir bû hilandiye. Teyib em ji we kesar dibêjin. Yekem xîlaf kete neqebêna misilmana de, kete di neqebêna etbaê Elî bin Ebî Talib de Xwedê jê razî bim û di neqebêna va weke dibêje ew kesê etbaê Ebu Bekir û Umer û Usman bûn. Hatine ketine pêşiya Uthman de ew kesên ku pê re sekin Elî bin Ebî Talib de ew ê kesên ku bi Elî re bûn çûne pêşiya Elî xwestine ku Qur'anê bişewtênin. Çima hiceta ku inu ev Qur'ana ha kombûna wê şixulê Uthman bû ne şixulê te ye ya Emîrulmumînîn. Elî bin Ebî Talib li pêşiya wan disekinê dibê ji Xwedê Teala bitirsin. Ittequllaha eyyuhennas ji Xwedê Teala bitirsin. Wellahî ev karê ku Uthman pê re bûye ez hazir bûm. Û ev karê ku pê re bûye bi razîbûna min bû. Û ne bes bi razîbûna min bû, bi razîbûna sehabiya tevan bû. Û piştre kesekî ji wan kesê ku Quran dinivîsandin û Qurana wî destê wî da. Wextê ku Uthman emir daye ku Quran hemû werne şotanin. Kesek ji wan nake ji Xwedê Teala netirsa ku bê ku ev karê ha ne baş bana. Kesek ji Xwedê Teala netirsa û wela Quranekî xwe veşartibana ya xwe veşartibana. Ayetekî xwe veşartibana. Gotibana Uthman Quranê dişewitîne. Çilo? Ma neba Qurana min zê veşêrim. Deqel nekevina Rabbê Uthman da. Yanî ev îttîhama ku tê kirin, îttîhameke ne ji Usman re ye, îttîhameke ji hemû eshabê Pêxember re aleyhî selatu weselam û serekê wan e ki Elî ibn Ebî Talib radiyallahu anh. Fekerî biram em vegerine tarîxê ji zemenê ku ew Quran hatiye nivîsandin heta dema ku ale katîbe derketiye. Heta ku ale katîbe çêbûye û vêcek pedik ne bi disa tê nivîsandin, bi ale katîbe tê nivîsandin. Muerrix dibêjin dibê li ale katîbe dema ku iktişaf bûye, iktişaf bûye dema ku Ferensî hatine Misirê. Li wê dê ale katîbe wek dibê ixtîra bûye û hatiye nivîsandin bi bi ale katîbe bi tîbaetê hatiye nivîsandin. Baş e hezar sal, 1200 sal ev însanê ku bi destê xwe dinivîsînin Qur'ana pîroz. Baş e kesekî herfek lê zêde nekir. Kesekî huwa nexiste hiye. Kesekî tiştek lê zêde nekir. Dijminê misilmana û ê ku dixwestin ku misilmaniyê teşwîhê tê de bikin gelek hebûn. Kesekî nikarîbû vê cur'eta ha bike. Gelî bira seraheten gazin ji wa kesana bê, ê cihû bê, ê filah bê ku bêjê çîrokê bigerênê bi wela Qur'ana misilmana hatiye herifandin gazî jê nabê çimkî ew jî dîfaa dînê xwe dike. Çimkî ew jî dixwaze ku îttîhamê ser kitêbê xwe hilênê. Mana misilman dibêjin bi kitêbê we hatine guhartin, ew jî dibêje bi kitêbê we hatine guhartin. Tiştekî tebîî ye ku ê filah yan ê cihû wê bêjê. Lê belê sed heyf û mixabin ev çîroka helakê hinek ji zarokên misilmana vêce digerênin û ji gere teswîq dikin. Ser Facebooka dinivîsênin وكأنه وكأنه ew kesê helakê di xew de ye nû şiyar dibe û nû weke dibêje dibê tiştekî û dilê xwe de jî xwe dibîne inu wela ixtîraa kiriye tiştekî gelek mezin kiriye. Û teban yanî mixabin ew nivîskarê hana şeklê wan nake û karê wan nake ne zêdetir e ji wê heywana ku navê dixine el-bebbexa. Hûn zanin bebbexa çi ye ne wa? Heywana bebbexayê ku teyr teyrek e. Teyrek e navê bebbexa e ê bera ê li miqabilî vî teyrî çi dibêje ev teyrê hana jî teyrê re gotina yî divegerênê. Gotina yî divegerênê bê ku bifikirê çi ye. Mixabin ew kesê ku va tiştê ha nakin di nav misilmana de û ji zarokê misilmana ne û derdixin û digerênin û divegerênin bi vê terîqa ha divegerênin û bi çikî eqlê xwe bişuxilênin wê zanibin ku ev Qur'ana ha pîroz Xwedê Teala parastiye Inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun Xwedê Teala parastiye ne Muhammed parastiye ne eshabê wî parastine ne min parastiye ne we parastiye Xwedê Teala parastiye. Ji bo vê yekê gelî bira Qur'ana pîroz dimêne cihê fîqetê û cihê tekîdê ji misilmana re ku inu Qur'aneke destkarî û tehrîf tê de nebûwa. Pêxember aleyhî selatû weselam dema ku Cibrîl hate cem û hatiye bi tirs derketiye hatiye malê. Hatiye malê kî li pêşiya xwe dîtiye? Teban pîreka wî Xedîca ye. Dibêje Xedîce, Xedîce dibê tu li ku dê bûyî? Tu li ku dê bûyî? Duê duê kêlîkê de duê hadisê de jê dipirsê tu li ku dê bûyî? Min yanî weke dibê ser te qeleq bûm. Jê re dibêje dibê ya Xedîce ez li şikeftê bûm û çîroka Cibrîl jê re dibêje. Jê re dema ku jê re wesf didê, gotinê jê re dibêje, çîroka wehyê jê re dibêje, bixwêne jê re dibêje, Xedîca jî bi eqlê xwe yê mezin zanê exlaqê Pêxember aleyhî selatû weselam çi ne. Dilê wî dixê cih de. Dibê netirse. Netirse. Înşaellah xêr e. Piştre Xedîca dirabê, Pêxember li mal dimênê û Xedîca dirabê diçêjim Wereqe ibn Newfel. Wereqe ibn Newfel Kur'amê wê ye. Kur'amê Xedîca ye. Rabê jê re dibêjê dibê ibn el-em, Kur'amê min, zilamê min Muhammed. Halo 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 pê re çêbûye. Wereqa taban jê re dibêje dibê ez bi Xwedê kim ya Xedîce eger ew tiştê gote gotibê ser Muhammed pê re çêbûbê rast bê ez bi wî Xwedayê kim ev ew peyama mezin e ew peyama mezin ku hatiye li ser Mûsa jî. Piştre Xedîce divegere ji Pêxember re aleyhî selam selam dibêje û dilê wî dixe cih de. Ebşir ya ibn el-em. Mizgîn ji te re Kur'anê min dilê te rê rûnê tu înşeallah pêxemberê vê ummetê yî. Kur'anê min wereqa wilo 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 gotiye. Piştre Pêxember aleyhî selatu weselam derketiye. Pêxember derketiye çûye tawafê dora Kabe dike wereqa li pêşiya xwe dîtiye. Wereqa jê dibêje dibê ey Muhammed tiştê ku bi te re çêbûye ka ji min re jî bêje. Dixwaze dubare guhdar bike li çîroka Muhammed aleyhî selatu weselam. Jê re dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam jê re dibêje tefasîlê çîrokê çîrokê jê re dibêje. Dîsa wereqa jê re dibêje dibê ez bi Xwedê kim. Ez wî kum ê ku rihê wereqa di destê wî de. Eger ev piştexaliya te rast be û ya Muhammed tu sadiq î, tu rast dibêjî. Ev ew peyama mezin e ya ku li ser Mûsa daketiye. Ya Muhammed! Wê alem te li derewê biqelbênê, wê te derewvan kin. Ya Muhammed! Tê ezyetekê bixwe, wê alem zirarê li te bike. Û wê berdine te, wê te koçber kin ji welatê te jî wê te derxin ya Muhammed. Û ne bi wilo bi tenha jî, her wê şerrê te jî bikin. Li ser ya xwe bimêne. Sebatê bike li ser ya xwe û ser mebdeyê xwe. Ser ev tiştê ku ji te re hatiye sebatê li ser bike. Û dema ku şerê te werê kirin ya Muhammed eger Xwedê Teala min bihêlê wê demê ez ê alîkariya te bikim. Ez ê piştgîriya te bikim û ez ê dîfaa te bikim. Taban piştre Wereqa dimrê, wefat dibê. Wefat dibê, Pêxember aleyhî selatu weselam rojekê ji Xedîca dipirsê, piştî misilmaniyê de, piştî ku weke dibê dawa xwe weke dibêje kişif kir, ji Xedîca dipirsê dibê ya Xedîca exbarê Wereqa çi bûn? Wereqa ji ser derxuya kirin ku bû misilman. Dibêje dibê ya Resûlallah Wereqa berî bimrê behwerî bi te aniya. Berî behwerî bi te aniya lê berî gotê dawa xwe kişif bike û elam bike. Pêxember aleyhî selam selam jê re dibêje dibê ya Xedîce min Wereqa di xew de dîtiye cilê spî xwe kirine. Cilê spî bû. Çekê spî lê bûn. Û ez eger behwerî bi min neanîbana ev cilê spî li xwe nedikirin. Ev jî hinek ulemayê ku bi cem xewna difesirênin, daîmen difesirên divê ew kesê ku cilê spî lê ne ji înşeallah ji ehlê cinetê ye. Belê. Xedîce radiyallahu anha Xwedê jê razî bê yekem kes bû behwerî bi Pêxember aleyhi salatu weselam anî. Bawerî anî. Lê berî ku weke dibêje dibê îlakê ji pêxember re eno ez bûme misilman min îman bi te aniya. Dibêje dibê xwestiye ku eno tekîd bike ser mesela wehyê. Dibêje pêxember dibê ya Resûlallah ya Muhammed eger evê have sahîbûka behsa Cibrîl dike. Dikarê dema ku werê tu ji min re bêjê ve hat. Bêje dê belê. Li ber dî maye heta ku Cibrîl hatiye. Dibêje Bêya Xedîce heva hevalê min hat. Ca sahibî, ca Cibrîl hat, Cibrîl hat. Dibê Xedîce dibê ka were. Li ser kaboka mî çepê rûne, danîşe. Rûne. Dirûnê. Dibêjiyê de dibê ya Muhammed. Tu wî dibînî? Hê tu wî dibînî? Dibê belê. Baş wî dibînim. Dibê rabe ser kaboka mî çepê rûne. Dirûnê. Dibê ya Muhammed tu wî dibînî? Dibê belê ez wî dibînim. Dibê were dewa min derûne. Dirûnê Pêxember aleyhî selatu weselam jê dipirsê, dibê hê tu wî dibînî? Dibê belê hê ez wî dibînim. Xedîce dirabê destê xwe tavêjê dismala xwe. Û ser serê xwe dihilêne û weke dê pore serê xwe rût dike. Dibe ya Muhammed tu wî dibîne? Dibe na ez wî nabînim. Jê re dibêje destê xwe li pişta dibêje qum ye ibn el-am. Rabe kurmamê min mizgîn ji te re ev ne melaîket e ev ne şeytan e. Ser ya xwe bimêne û ev ne ya ku Wereqa ji te re behs kiriye. Û di pey re Xedîce Xwedê jê razî bê dibe ewwel însan dibe misilman bi dawa îslamê. Jina gelî bira. Ha şêrşêra çi jina çi mêra. Jina ya ku însana însanê yekem mirovê yekem ke bûye misilman ser destê Pêxember aleyhî selatû weselam û dergehê îslamê vebûye bi wê ne Xedîca ye Xwedê jê razî bê jina Pêxember aleyhî selatû weselam. Teban gelî bira Xedîca li aliyê Pêxember sekinî. Bi gotina xwe û bi karê xwe û bi malê xwe Xedîca semyan bû, xwedî mal bû, perê wê hebûn. Hemû tiştî piştgîriya Pêxember aleyhî selatû weselam kiriye. Heta ku dema ku wefat jî bûye Pêxember aleyhî selatû weselam tedî me got me got Pêxember jin ser Xedîce neanîn. Wefa ji Xedîce re û Xedîce Xwedê jê razî bê menaqibê wê hebûn. Menaqibê wê ne yanî tiştine wê nake di Îslamê de hebûn ji xeyrî wê nake re jina re nebû. Meselen Pêxember aleyhî selatû weselam gelek jin anîn gelek jin anîn jin hewî ser hev tanîn ser Xedîce neanîn. Ev yek bû. Ya duwem Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje Dibê Xwedê Teala emir daye me ku ez ji Xedîca re bêjim ha inu Xwedê Teala malek ji te re di cinetê de ava kiriye. Ji pîrekê dî re negotiye. Xedîce radiyallahu anha ewwel însan bû pêxember ew eliman da destnimêjê û limêjê. Taban em ê ana ser biaxifin çawa limêj weke dibêje dibê dikirin û çilo pêxember dike û çawa û eliman diye û çawa dikirin û me gotiye inu walla limêja misilmana ser wa ferd bûye di şeva Îsra û Miracê de. Taban ew jî em ê ana eger dema me hebe înşallah behsî kirin yan derseke dî de. Pêxember aleyhî selatû weselam ji Xedîca re dibêje dibê ya Xedîca ya Xedîca va Cibrîl li cem min e ji min re dibêje dibê silavê Xwedê Teala bigihêne Xedîca. Xwedê Teala silav ji Xedîca re şiyandine. Cibrîl yuqri'uki es-selame min Allah subhanehu ve teala. Ji Xwedê Teala silavê dibêje. Xedîca jî dibêje dibê Allahu selam ve minhu selam ve ala Cibrîl selam. Xedîca radiyallahu anha jinek bû ji mal mezina bû. Xwedî qedr bû, qîmet bû. Berî pêxember mezinên Qureyş dawa wê kirin ku wê bizewicin û qebûl nedikir. Dema ku bû pêxember dît, wê çû pêxember aleyhî selatu weselam xwest weke me ji xutbê dî re got. Gelî bira eger ême em li ser cem Xedîce hinekî bisekinin, rawestin û em bên ber çavê xwe ew kesê ke dibêjin dibê wella îslam jin îhanet kiriye. Îslam qîmet nedaye jinê. Îslam û misilman bêqîmetiyê li jinê dimêzên. Pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku dest pê kiriye ewwel însan sîqet pê aniye ku dawa xwe jê re bêje Xedîca ye û jin e. Ev jina he ku piştgîriya Îslamê girtiye. Erê rast e pêxember zilamê wê bû, mêrê wê bû lê belê heqîqeta xwe de piştgîriya dawa Îslamê kiriye destpêkê de. Teyib bixeylênin ku Xedîca gotibane pêxember welat ne rastî ev çîrokê çîrokê vala ne û welatên birdê û ser va xurafata û fa xuza'belata bimênê ez te re namênim û ez û ehlê xwe û dostê xwe û kuramê xwe li ser pêxember yanî tehrîd kiribane. Texeyul bikin wê wed'ê pêxember çi bane? Wed'ekî xirab bane. Xedîce Xwedê jê razî bê, gelî bira, jiyana wê kesê ku bixwênê wê zanibê ku ino Îslam bi jinê rabû, bi jinê rabû û tebîî tebîî ye ku Îslam jî qedrekî bidê jinê, ha qedrekî li gor wê, li gor mekaneta wê di jiyana însan de. Ma ne dibêjin divê ino jin nîvê komelgeha. Û hin dibêjin divê ne tevê komelgeha. El-mer'atu nisfel mujtema. Û hin dibêjin divê ne mujtema bi temametiye. Çimkî ew nîvê tir, ew nîvê dî ku zilam e, ew jî her ew wê tênê. Yanî nîvê mujtema û nîvê mujtemeyê dî jî dê. Gelî bira eger ême Em bisekinin li zem û şemjinê û em li Îslamê de meyzînin û tiştê herî yekem li Qur'ana pîroz meyzînin û tefkîr bikin teemul bikin. Kesek ji we bi Sûret Rical hisaye? Sûret Rical Qur'anê de heye. Lê belê Sûret Nisa heye. Ne waye? Sûret hatiye bi navê jinê hatiye. Sûret Meryem bi navê jinê hatiye. Weke dibêje dibê bi navê wê mezin hatiye û bi navê wê taybet jî hatiye. Gelî bira gotina nîsa û imraa 88 caret Qur'ana pîroz de hatiye. Gotina imraa û gotina nîsa. Unsa û înath. Unsa û înath yanî bi tenha û bi cem e. Yanî unsa yek e û înath kom e ha bi tenha û bi kombûn. Unsa seh carî hatiye. El-um wel-walide. Bi lafza dayik dibêje 28 cara hatiye. Bi lafza bint keç 19 cara hatiye. Bi lafza xwîşk 14 cara hatiye. Aleykum selam. Dehnê welê be gelî biram. Ev behskirine ha û ev zikrê ha ji pîrekê re Qur'ana pîroz de ne fewdawiyet hatiye. Ev hemû derse ji me re. Hemû beyane ji haleta pîrekê re, ji wed'ê pîrekê re. Hatiye bi sifeta وقد بنشان جهاتيا صفتك المجادلة سورة المجادلة هذه قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. ما لا وجه بيركا فجكري برام طبعا چیرۆکی پیرەکە چیرۆکی پیرەکە و بحالاتێک بۆ هاتنە ئێ تایبەتن بە پیرەکە بهتر 20 جارە 20 جارە ذکرە پیرەکێ بە تایبەت هاتیە. بەحسا حەوا بوویە و چیرۆکای ئادەم را و گەلک جارە بەحسا ئەمرأة نوح بوویە بەحسا ئەمرأة لوط بوویە بەحسا بنات لوط بوویە بەحسا هاجر جنا ئەبراهیم بوویە بەحسا ئەمرأة العزیز بوویە بەحسا ئوخت موسى بوویە بەحسا ئوم موسى بوویە بەحسا ئاسیا ئەمرأة فرعون بوویە بەحسا بلقیس مەلیکا سەبع بوویە بەحسا مەریەم بوویە بەحسا ئەمرأة عمران بوویە بەحسا المجادلە بوویە بەحسا ژنە ئەیوب بوویە بەحسا زەوجات ژنە پێخەمبەر بوویە بەحسا ژنە ئەبو لەهەب بوویە گەلی برام دوێ بەحسێدا بناوێ ژنێ چیرۆکێن ژنێ بناوێ بصفتا ژنێ کە امرأة و نساء. والدە ئوختە وەکە دبێژێت بێ کەچە بنتە دێ بەحسێ هەمووی قورئانە پیرۆزدا هاتیام لە سێ جەها سێ جەها بتەنها بتەنها سێ جەها بەحسا ژنێ بوویە بسەلبیەت. و ئەف سەد جارێ دی گۆ کەسێدەی سەد جارە ها؟ 120 109 150 100 المهم تشتێ مایی بە ئیجابیەت بەحسا ژنێ بوویە. یان بە بەحسا ئەحکامی ژنێ بوویە. یان قەجبوون بەحسا ژنێ بوویە. هەر سێ حالەتێن گۆ نەباشبوون بەحسا ژنێ بوویە بەحسا ئەمرأت لوط بوویە. گۆ ئەنو ژنا لوط قەومێ خۆرەمایە نەدایە پەی ڕێچکا لوط عەلەیه السلام. بەحسا امرأة العزیز بوویە. یا گۆ چیرۆکاوێ ناکی خوستیە گۆم یوسف عەلەیه السلام پێخەمبەر بکشێنێ نەباشیە. یا سیە امرأة أبو لهب حمالة الحطب. ها؟ وامرأته حمالة الحطب. Behsa Ummu Cemîl jina Ebû Leheb tê kirin. Wextê ku dema ku strî kom dikirin û tayîne li pêşiya riya Pêxember aleyhî selat û selam didanîn. Ev her sê haletê hanakê ê ku navê jinê ew haleta jinê bi nebaşbûn hatiye. Teban behsa mewadî'na dikin cihê me ne cihê ku em bikevine warê wê de. Behsa mîrasê jinê dikin, behsa jina dûa û teedud zewcat dikin, behsa şahdebûna jinê dikin û behsa ev hemû tiştê hene ki heqîqeten dema xwe de werê baştir e ku em weke dibêjin di sîreta Pêxember aleyhî selam pê de berdewam bibin û ser wê nakê em nekevin wa babetê han de. Pêxember aleyhi salatu weselam gelî bira Xedîce wefat bê. Taban her pêre berdewam dibe heta yani demekê demeke dirêj ji dawa Pêxember aleyhi salatu weselam dema ku di di Mekkeyê de ma. Gelî bira Pêxember daweta wî di destpêkê de weke bêveşartî bû. Çima veşartî bû? Me gotina wî ne rast e. Me dawa wî ne heq e. Baş e çima dawa xwe elan nakê? Çima naçê û weke dibêje di Mekkeyê de û nabe û dengê xwe bilind nakê? Taban hikmet, hikmet dixwaze ku ino tiştekî nû ku werê ha vê ha nakê yek hêdî hêdî bêjê Ji bo xatirê ku weke dibê behweriya xelkê pê bênê. Ji bi aqila re dibêjê, ji ê zana re dibêjê, ji wa kesa re dibêjê ê ku bi hacetê wê der ew tiştê ku aniye dermanê wa ye tişkî tebîî ye û eva henakê dikare bêjê bi siyaseta şer'î ye. Yanî ji bo xatirê ku xwe li teqanê neqelbênê, neçê rihê xwe nexê xeterê de. Wela tulqû biaydîkum ila tehluka. Hatiye dest pê kiriye bi sirriyet dawa xwe weke dibêjê dibê neşir kiriye. Û dest pê kiriye wek me got piştî Xedîca re Xwedê jê razî bê hatiye Elî ibn Ebî Talib. Elî bin Ebî Talib gelî biram ê ku tarîxa Îslamî de gelek weke dibêje dibê behsa wî tê kirin ala esas inu heqê wî hatiye xwarin ala esas inu ê ku pê re bin ew in ê rast in û ê ku dijî wî sekirîne û pey wê lake re misilman bûne sunne û şîe û heta weke roja îro Elî bin Ebî Talib li cem me Sunne. Elî bin Ebî Talib cihekî bilind, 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 bilind jê re heye wek sehabî din. Elî bin Ebî Talib malek namênê, malbateke mezin namênê illa navê Elî tê de heye. Illa navê Hesen û Husên tê de heye. Illa navê Zeyneb tê de heye. Illa navê Fatima tê de heye. Elî bin Ebî Talib Yanî ji bextê wî xweş û ê baş ino berî ku misilmanî dest pê bikê li cem pêxember aleyhî selat û selam û di mala wî de mezin bûye û xwedî bûye û perwerde bûye. Taban çîroka baş e çima Elî li cem pêxember bû? Yani li cem wî çi dikir? Gelî biram pêxember aleyhî selat û selam Dibêje dibê rojekê gotiye amê xwe El Ebbas. Gotiye amê xwe El Ebbas gotiye mamê min zehmetkêşîke gelek mezin bi ser xelkê de hatiye, bi ser Qureyş de hatiye. Û birayê te طبعا ji amê xwe dibêje dibê birayê te Ebu Talib di wed'ekî ne baş de halekî xerab de jiyanê diqedênê zarokî wî gelek in. Ka em berê xwe bidinê em herin cem. Em ê jê re bêjin hinek zarwê te li ser me tewzî bike, dabeş bike. Hinek bera Ebas xwe re bin, ez ê yekî bim û tu jî tu jî yekî bibe. Teqena em ser wî sivik bikin. Hatine cem Ebû Talib jê re dibêjin dibêjin bê em hatine alîkariya te bikin û piştgîriya te bikin û hinek zarokê te barê te ser te sivik bikin. Em zanin ku barê te gelek giran e. Ebû Talib ji wan re dibêje Dibêje dibê Uqeyl ji min re bihêlin, Uqeyl kurê min Uqeyl ji min re bihêlin û hûn kî dibin bibin. Dirabê El Ebbas amê pêxember birayê Ebu Talib dibêje dibê ez ê Cafer bim. Cafer bin Ebi Talib dibê û pêxember jî dibêje dibê ez ê Elî bim. Elî bin Ebi Talib jî dibê. Û li cem wan nake, wan nake xwedî dikin. Û taban dema ku vêce pêxember aleyhî selatû weselam bû pêxember. û dawa xwe dest pê kir. Ha veşartî dest pê kir ji Elî re got û Elî îman pê anî rast û xwe weke dibê mubaşereten îman bi pêxember aleyhi selam anî û î'tîbar dibê Elî bin Ebî Talib însanê yekem zilamê yekem ji zilama ha îmanê bi pêxember aleyhi selatû weselam tên û teb'an hin ulema dibêjin dibê ji ber ku dema emrî wî nake 10 salî bû îman bi pêxember anî dibê yekem însan bû ji zaroka bû misilman. Ji ber ku di dema wî nakê de ê jê mestir bi emr mestir jî ser bûne misilman. Pêxember aleyhi selatû weselam li Elî gelek dilê wî li Elî dirûnişt. Elî bi xwe dibira nav newalên newalên Mekehê û di nav newala de li wê dê de bi Elî re li mêj dikir. Dibê rojekê ji roj taban xwe veşartin ji amanê xwe veşartin. Û yek ji wan navê jî her Ebû Talib bû. Dibê rojekê Ebû Talib ew dîtine. Dibêjin dê ev çi ye? Ev çi ye? Ev çi dînê ku em dibêjin? Pêxember jê dibêje dibê ez ez pêxemberê Xwedê me û dawa ji min hatiye û Îslam hatiye. Ew ji kurê xwe dibêje Elî pirsê tu çi tu çi dike? Tu ser çi dînî ye? Dibê wela min jî îman bi Xwedê û pêxemberî wî aniye. Ebû Talib jê re dibêje Ji Elî re dibêje, dibêje divê tu bizanibe Muhammed berê te nadê tiştekî û dawekê li te nake ille ku ew dawa xêr e û bereket tê de heye. Ebû Talib weke dibêje divê li ser ya xwe ma em ê bigihin dema Ebû Talib bê çilo Ebû Talib weke dibêje çilo nîhayeta Ebû Talib jî hera bû em ê li vê dê bisekin ciz'ê me yekem de û Xwedê Teala tewfîqa me tev deka bidê me ser ya Pêxember aleyhi selatu weselam jiyana me îhya bike û zendû bike û jiyana me li ser Weke dibê rêçika Pêxember aleyhî selatu weselam weke dibêje dibê nihayeta wê ji kê bênê û me wefat bike înşeallah. Xwedê Teala ji me tevdeka qebûl bike. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.